Ji bernameya Rojbaş Kurdistan ji bona tevahiya gel û bînerê xwe dibêjin Rojbaş lê taybet di vê xeleka hanê de ji bona hemû jinên azadîxwaz, hemû jinên xwedî fikr û ramanên azad ji bo we dibêjin Rojbaş. Bi hêviya ku rojên we, kêliyên we, hemû çax û demê we bi kêf û xweşî û dilşadî were derbaskirin. Xeleka me ya îro xelekekî cuda ye li gor nerîna min. Xelekekî wê di nava hemû kêlî û deqeyên wê de wê pir mijarên xweş bêne vekirin. Îro xeleka xwe barê dikişînin ser jiyana jinekê. Jinekî ji Rojavayê Kurdistanê. Jinekî ku fikr û ramanên wê cuda ne. Jinekî ku pir mijar di bala wê de heye, ew mijarê han bi rêbazê xwe yê resmî, xweşik, yê resen dixwaze di nava jiyana xwe de pêk bîne û hem jî bide belavkirin. Jinekî ji bona xebatê jin tevgeriyaye. Jinekî ji bona xebatên yên nîvsandinê jî tevgeriyaye. Jinekî ku bûye xwedî berhem, hem di aliyê nîvsandinê de hem di aliyê fikr û ramanê xwe de. Em wê bi hev re nas dikin, pir tiştên xweş bêguman li ser jiyana wê nas dikin, pir mijarên yê girêdayî jin îro di xeleka xwe de pê re didin vekirin, fikr û ramanê wê derbarê mijarê jinê de jî nas dikin. Mêvana me Şems Enter nivîskar ji we te dibêjim roj baş. Roj baş. Çawa ye? Wey spas dikim ser çava. Bi hêvî tu baş be. Em dibê em baş in. Belê. Di nava germahiyekî wisa de Erê walla. her tim em rastî hêvîdar dikin ku dema me û rojê me jî xweş derbas bibin. Mamoste bêguman pir kêfxweş im. Tî re bû mêvana min. Spas. Kêfxweş im ku rastî min ji nêz ve kesayeta te nas kir. Ji dûr ve me bihîstiye, me şopandiye ser torê medya civakî di riya be bernameyan û ragihandinê de me te dîtiye. Lê ema ji nêz ve dema ku mirov hevdû dibîne, bêtir kesayeta hevdû nas dike, dibe bêtir cihê naskirinê û kêfxweşiyê û dilşadiyê. Spas dikim. Spas xweş. Hinekî wekî destpêk ji bona me û bîneran wisa behsa jiyana xwe bik. Şems ji kû derê ye, ji kîjan taxê ye, ji civakekî çawa ye, ji malbatekî çawa ye, ji nava em bêjin wisa zehmetiyên jiyanî çawa derketiye gelo? Çawa yanî dibe behsa jiyana min dîrekt ez dirim Amûdê. Yanî mejiyê min bê bê ez wilo rama bikim ew dirim Amûdê. Li Amûdê tim dema cêg me ro lê hatî jiyanê bîranînê wê dev ji me ro naqerin. Di her kîja welatê dinyayê dê tim bêriya wê derê bike. Û çîrokê bav û kala li ser henin a tehtbeşê. Yanî tu li ku bi bera li ser tehtekê bi tu li wir çêbûbi û û û zikreyatê te, bîranînê te li wir hebin, di her kîja welatê xweş tê helbet tê bêriya wa bîranîna bike. Fe çawa dibe behsa jiyana me Amûdê tê bîra min. Amûdê jî bi xwe bajarek kevn yanî ji Qamişlo Hesekê hîn kevntir e. Ew wilo girêdana xelkê wê bi hev vê rengê eşartî tevge em xwe wilo pêşketî dibînin em bêjin lê ew eşartî malbat bi hev girêdayîne. Ew hestê netewî zû bi zû lê vejiya bû. Yanî li gor tarîxa wê naxuyebûn di hezara di sala 1932 siya de Wê çaxê yanî bine di 1932 de dibistanê kurdî lê hebûn. Em ême dema ke me em hatin jiyanê me xwedî û kurdayetî qedexe yê. Lê berî me dibistanê kurdî û digot cilê wek hev û wek adetê û zarok fêrî kurdî dikirin. Lê wek em zanin pê jî yanî ew ew desthilatê gelkî di ser Sûrî de hatin yanî guhartin zehmetî Kurda tê dî û gelek tişt li wan hatin qedexekirin û Amûdê jî bajarek ji wa bajarê Kurda yê gi ew hestê netewî pê girêdayî ci em di wê em di wê civakê de mezin bûn ême dema me xwedî û Kurdî qedexe ye. Qedexe, qedexe. Yanî ew xewn bû ji me re ke em cilê kurdî li xwe kin. Tê bîra min yanî ana xwa min bi 15 sala ji me mestir a mezin cilê kurdî wê çaxê kiras û xeftan çêkiribû digot em cejna Newrozê çêdikin, em çawa çêdikin? Bi fen û hîla çêdikin. Em dibêjin îro daweta hevalek me ye. Û em dicivin û em mûma vê dixin ji bo heger desthilat jî bi me hesiya em hicetek me hazir bi. Yanî ew qa tirs di dilê merovê Kurd de di vî welatî de hebû. Tev wilo tev wilo jî ber xwe didan û ev ciyanana vedijandin bi her derbê bi rengekî. Lê ê min bîranîna xweş ser Newrozê tê bîra me ez sefa hefta bû. Sefa hefta mamosteyê me yê Ferensî Zuhêr Şambaz, ez nizanim ana gelo sax e miriyê. Ewê çaxê em hatin gil wek wilo firehîkê li Amûdê hebû li li tara ji ber ku tara motorê kahreba ye. Tevî Amûdê jî ji çem wir de ye û ji çem vir de heye. Ji çem vir de bi aliyê Qamişlovê îca bi ewila Qamişlovê cê hewşek heye motorê kehreba tê de ew tabiê wê ew hare dibê cê motorê kehreba û medresa kevnare ew Rabia el Edewiyê hebû wê çaxê hîn ax bû ewaya çend sala ma û xera kirin medresek nih vekirin bi navê Rabia el Edewiyê. Lê li wê dekê dema yekemîn min cejna Newrozê dît. Tiştê jê tê bîra min ez giriyam û giriyam û giriyam û giriyam. Ez nizanim çima ez digiriyam. Wilo ji ber gemûlo min dî va bi kurdî diaxive û vayî dibêje û kesik lê naxe û kesik îşê xwe jê nayîne. Ewa ya tu car ji bîra min nare. Ew derba yekemîn wilo hestek mir çêbû ku ez kurd im. Çi maniya ku ez bêjim ez kurd im. Îca sal bi sal Newroz çêdibû, uca cihê wê xweş dibû, uca haziriya wê çêdibû, uca em diçûn dema ku firqene karê xwe dikirin, em diçûn rojane em diçûn meşxwar li Wadnarî dema ku provê xwe çêdikirin. Ev tiştana gilkî ji Amûdê tên bîra me. Tiştin xweş in û vayê ev zêdî sîh salê me ez li Qamişlo me. Yê çawa yek ji min re dibê tu ji ku yî bê hemdê xwe ez bê ji Amûdê min. Yanî tiştêk nizanim belkî belkî hevqasî Amûdê bi min şêrîne yek lê binero bê ba kanî çi bajar çi tê de heye. Lê wek meşter got însan gil ku bîranînê wî hebin ew pê şêrîne. Bêguman. Yanî te behsa hiqoyse tiştên xweş li ser Amûdê kir. Hiqoyse Amûdê bi bajarbûyîna xwe, bi erdingiyariya xwe, bi miletê xwe jî rastî dewlemend e. Elbet. Yanî ji bajarên yê wisa ku bi bi eşayirtiya xwe û civatbûyîna xwe û ewa xwe maye, Amûdê ye, Dirbêsiyê ye, Tirbespiyê van bajarên biçûk in. Belê. Ama bajarên yê ketine refa bajarên mezin, heger Qamişlo be, Hesekê be, mixabin ber bi wisa bêtir pêşketinê ve qaşo ketine. Pir rengbûyîn tê de çêbûye. Ew rengbûyîna hanê jî dibe ku car carnan pîvanên wisa jiyanî jî xirab kirine. Te behsa pir tiştên xwe ji jiyana xwe kir rastî. Yek jê mijara Newrozê ye, zimanê kurdî ye, cil û bergê kurdî ye û zehmetî û tiştê ku rastî te bi çavê xwe dîtin, ruxmî ku xwe sal in ser derbas bûye lê hîna di bîranîna te de cihê xwe girtine. Ev yeka hanê li gel Şems jî heye û li gel bi milyonan kurda jî heye. Sedem çi ye ku ruxmî ku niha mesela derfet heye ne wisa kî bixwaze niha dikare xwe komî ser hevdû bike û şahiyekî bi kurdî li dar bixîne. Sedem çi ye ku hîna em wê ê şahanê hîn di laşê me de heye gelo? Tiştek di xwîna meror e û bi sala bi meror mabe bi zehmetî me re jî xilas bi. Çawa însan teb'en lê çêdibin ma teb'a çi mero mero ji xwe re teb'en na çêdike ez ê çixarê vexwim ji min re dibe teb'a yanî ew ne ez zikmakî bi min re xuliqî na ez ji xwe re dikim teb'a û ro bi ro sal bi sal nema mero jê xilas bi. Ew Tirs jî ketibû nav xwîna me. Me dema em dixwazin xwe jê xilas kin ne bi wê hesanê yanî em ber xwe didin gi em piçik piçik em xwe jê xilas kin. Heya ana dema gi ez tişna bi kurdî dinivîsînim wilo ew hestaya tê min ez bê gelo wilo wê kesek ji min re bê çima te wilo nivîsand an te wilo nenivîsand. Bi rastî ew ew dibêjî reqîb reqîb di mejiyê însan de ye. Bes ez bi hêvî me ino Em dibêjin em em him bi him jê xelas dibin. Belê. Gelo ez taybet wê jî pirsim mamoste. Yanî 15 salên şoreşê têrî dikir ku mirov taybet jin piçekî wan zehmetiyê hanê ne ji bîr bike ji xwe na te got yanî tişteke nayê ji bîr kirin ema wisa piçekî wê derman bike. Têrî kir yan? Mero xwe jê azad dike wek min got lê him bi him. Yanî ew salê şoreşê dema yekemîn min dî pêşendank dibê yesqut Beşar el Esed. Ewa ya ji me re tişkî wilo wek çawa wek yek kehrebe bibe. Ji ber bîranînkê tê bîra me ez mamosta dibistanê bûm lawkê me misteme dihat. Misteme yanî bikun emrê wî çar sal çar û nîvê bûyî pênc. Ew jî ji ber kî biçûk bû dixist meqedê ewil de demekê ez lê dinerim layê min ji kezeba xwe digirî. Digirî wilo yanî wextê dê bibîne zaroka wî wilo ji kezeba xwe digirî hêrs natim layê min bes dibêj çima digirî. Yeqîn bik ez naxwazim dûdirêj bikim dibi çêrokek ev saetkê yanî nîv saetê belkî el ber geriya min lawik negotiye min çûye izin stendî min destê layê xwe girtî ez çûme malê razaye rabûye el ber geriya min layê min çima tu digirî Got mama ez di dilê xwe de ez dibê ya Rebî Beşar bimire û ez ditirsim dengê min derkeve îca te û bavê min bigire. Biner bê ji çi hatiye? Dem kalkê wî jêr derbekê çîroka gotibû yekî wilo qala Sedam kiribû Sedam bavî û cayî kuştibû. Yanî ev qa tirs. Ev qa tirs gi dilê va merova di yanî ev cerîma tawana herî mezin e. Însan gi di hundirê xwe de nikaribe tiştekî bêje fe ditirse gi dengê wî derkeve. Yanî ev tiştaya bi me re ez dibê qey zor e gi em wilo bi hisanî xwe jê azad bikin. Gelek kesê me ana hene rast e xwe wilo azad dibînin jî dibêjin xelas ew ew rejîm çû va yekî dihat Xwedê ev jî wek wî ye. Yanî ew tirsaya mixabin di serê me de wilo gelkî hevdû girtiye. Belê rast e. Yanî çawa ku di mejiyê însanê ku jiyan kiriye heye û zarokekî ku qet jiyan nekiriye tenê bihîstiye ew tirsa hanê dilê wî de hatiye çandin wekî ku jiyan jî kiriye. Erê. Ez dixwazim taybet wê pirsim mamoste. Niha bijarnê hene di nava civaka me de Yanî te pir tişt anî ser ziman ew tirsa ji rejîma ku wisa serwer bû, zalim bû li ser ne tenê bêjin ne tewyan gelekî. Ser miletê Sûrî giştî. Giştî, giştî wisa bû û yê ku herî bêtir para xwe ji wê zulma hanê xwar taybet gelê Kurd bû. Pir mijarên li kêleka wê yê girêdayî jin jî hebûn. Mijarên wisa gelo di nava zarokatî û ciwantiya te û civaka ku tu tê de hatiye jiyankirin, hatiye jiyanê û tu tê de jiyan kiriye, mijarên wisa cihekî çawa niha di bîra ayna te de girtiye? Ana wek ez wilo xwe dibînim yanî endamek ji tevgera siyasî nesewî ya Sûrî, di wê tevgerê de fikra femînîst tê yanî xuyanê kirin. Femînîstî jî tê wek nazarîkê tê heye dibê et-teqatuîye. Dema gi difikir yanî di rêkê de li hevdû wek bê di nuqtakê de hevdû digirin. Dikevin di dema gi jinê Emrîka xwestin xwe azad bikin, jinê reş li dû xwe hiştin. Îca ev jinê reş digotin ême em zulmê dibînin Wek însanên Efrîqî û reş û em zilmê dibînin wek em jin jî. Fe me jî wek jinê Kurd me xwe wilo didî. Me zilm didî wek em netewek Kurd in û me zilm didî îcag em jin in jî. Yanî di rengê zilmê li di hev re derbas dibûn me xwe di wê rengê ew zilma îca herî hevgirtî didît. Yanî ez biçwa ma min ê yanî wek em nemûnakê bêjin ez ê karekî di dewletê de bixwazim. Yanî demekê ez dihatim refûtkirin ji ber ge ez kurd im û a din jî ji ber ge ez jin im. Fe jin di hemû mileta de zehmetiyê dibînin. Lê dema ku miletekî bi xwe jî bindest be ew ê çaxê ew bindestiya wê û zilma wê dibe dubl li gelek ciya. Ve me ev wek miletê kurd Me jinê kurd me ev ev zehmetî dîtin. Ji ber wilo dema me jiyê me va bo îca em ê mafê xwe bixwazin bi rastî yanî ew hestê netewî berî her tiştî bi me digot de ka bera miletê me mafê xwe bistîne dû re em ê wek jin doza mafê xwe bikin. Lê di nerîna min de na gerek her du bi hev re bimeşin. Di vir de nezarînin yanî tecaribê dinyayê çêbûyî di nav Lenîn de û Rosa Luxemburg, Rosa gotî gerek mafê jinê jî bê meşandin bi bi şoreşê re. Lenîn gotî ne bera ewilê mê mafê xwe xelas kin dûra mê li mafê jinê binerin. Lê ez dibêjim gerek her du bi hev re bên meşandin. Ji ber kîja welatê gi tu lê binere pêşketî dema gi tu bibînî jin pêşketî ji ber gi ew jin dayik e. Ew dayikî ye wê civatê ji binî de ji binî de bi rêve dibe perwerde dike. Bi ew jina gi bi civatê perwerde dike dema gi ew perwerdekirî be ew azad be wê ew civataya jî helbet wê azad be û perwerdekirî be. Belê bêguman. Niha mijarên jin rastî pir in û ez bawer dikim ji 2015 yanî berî em dest bi bernama xwe bikin mûteweqîsî em ji xwe re biaxivîn te di nava nirxandinê xwe de got 2015 tu tevlî vê tevgera nesewî ya femînîst ya jinê bûye ya Ez wê 2015 ez tevlî rêxistina jinê Kurd in azad bûm û li wir jî ez her dibiqal ez spasiyek germ Ji Yusra Zibêr dişînin. Berpirsyara tevgerê bû Ana li Elmanyayê û cîgera wê Çinar Hendoyê li vê dekê. Ana piçkî ez dûrî wan ketim ji ber min gelek mijar dan pêşiya xwe. Lê 2018 ez tevlî tevgera siyasî Nesewî ya Sûrî bûm. Belê. Ez taybet wê pirsim berî em biçin navbera xwe mamoste. Çi bû ew tiştê ku wisa di jiyana te çêbû hişt Tu êdî bi mijarê jin bifikire. Te got mesela destpêkê û ji ber ku te destpêka nirxandinê xwe û axaftinê xwe te behsa Newrozê û zulm û zordariya dayik û bavên me û te bi xwe jî tiştê te jiyan kirin û ew ew hestê yên netewî ji ber netewî jî giştî tê ne taybet ji jin tê. Ji lewra çi bû mesela gelo tiştek bi te re çêbû Mijarekî di nava civakê de çêbû wisa balkêş bû, kes bi kesayeta ter çêbû, bi jinên derdorê ter çêbû heta ku hişt êdî tu bi xwe jî bibe xwedî rol û misyon di nava tevgerên jinan taybet. Êm evaya wek kesayetî ji biçûkaniya min de bi min re bû. Ji ber ku yanî di emrê deh 12 salî bêtir min xwe dî ez lawik im. Min xwe nedî ez keç im. Min wê çaxê cilê keça jî li xwe nedikir. Û tim jî porê min wek ê lawika qurfandî bû û xefek li min bû û dikanek min hebû el ber dikanê bûm û min xwe dî ewaya wê ew bi xwe wê çaxê ew yanî ê xwe lê dikî nexweşî ye yanî ne ne însankî sewî tu ne bi cinsê xwe ve xwe bibîne. Heya sal bi sal min ez keç im ji bo çi ez xwe dibînim lawik. Ez jî ez ji xwe dipirsim çima ez bê Çima camê bêtir hez birê min dikir. Bêtir qedrê birê me hebû ji ê me bêtir. Yanî em wê çaxê pênc keçik bûn, hîn birakê min tenê bû. Ez wilo ew hestim bi Umer çêbû gi ca min ji min re dibê hûn her pênc bi qurbana birê xwe bin. Dûra birakê me di çêbû. Ew bi xwe yanî em miro keç gilkî hez ji birayê xwe dikir. Rast. Û xas ez ê me ez yanî miriyê wan im. Bes dê çima tu dibê ez jî wek wî im. Çima yanî ew hest bi mir çêdibe gica min ji mir dibê hûn her pênc bi qurbana birê xwe bin. Wek ew rih e em jî rih in. Wek ew merov e em jî merov in. Fe civak lawka di ser keçkar digire. Dema giça pênc jin li hev rûdinên gi dibînî dijanî dibê law Xwedê lawikekî bi te di. Me nedî kesê gotî Xwedê keçekê bi te di. Rast. Ev tiştana wilo bi meror mezin dibin. Ê çima yanî ke gelo ji bo çi? Ji bo çi? Dayikê me dibe piştî çê dibin şêrîn in. Ê piştî dibe ma çi hûn ê bavêjin nikarin bavêjin. Lê dema hûn hêviya dikin, hûn berê xwe destê xwe ber Xwedê ve dikin bê lawkî bidime. Çima hûn devê we nager hûn bê keçekê bidin. Helbet tiştek heye. Lê êma ev tiştana wilo di gelkî bala min dikişandin. Bala min dikişandin min digot çima? Çima ne wek hev in? Ev pirs bi min re mezin bû. Heyanî gi ez min bîr bir na îca îca ez ê xwe bibînim ino ez keçek yanî wek dibê bera ez serkeftî bim bera ez bixwînim ez ê jî bibim û bibim yanî asta lawka wilo min ji xwe digot ez bibim asta wan. Fe heya gi ez xwe isbat nekim ez nabim asta wan a. Wextê gi ez li malê bim û bes ez erdê paqij kim û bes ez firaxa tenê bişom û ez serê xwe derê dernexim ez nabim asta lawka. Ev wilo min gelek derba ji xwe re digot. Min digot na divê ez xwe isbat bikim. Fe ev wek tişkê ez pê dêşiyam jî û ji alîkî dî jî wek ji mir dibû dehfandineke ke ez xwe. Yanî ji alî xwendinê de, ji alî tevgerê de, ji alî karê ji derve de, ji alî partî nin hebûn me xwe digihand, çi çalakiyê çêdibû me xwe digihand. Me digot bereqa em jî xuyanî bin wek lawka. Çima? Yanî çî wan ji me çêtir e. Belê rast e. Mixabin tiştê te anî ser ziman wisa belkî niha yekî got taybet ji dayik û bavê me yî bi temen mezin bêjin de çi ye normal e peyveke belkî me kiriye ya jî ema bi rastî xwedî cihekî taybet e dilê wan zarokê hanê de. Taybet keç, taybet jin ji ber ku mesela em timî wê dibêjin jin bêtirî xwe yê atifî ye, bêtirî xwe yê ku bi hest nêzîkî tiştan dibe, ji lewra mijarên wisa cihekî xwe yê taybet dilê wan jinê hanê de girtin. Li gor nerine te ji ber ku hîn em di vê mijara hanê de ne. Ev fikra han halê hazir di nava civaka me de piçekî hatiye guhertin yan hîn? Gelkî jî hatiye guhertin. Ji ber ku civat dihêle ku tu ew hest bi te re çêbibe tu keçî ya tu law. Simone de Beauvoir dibêje, dibê dema ku zarok dixuliqe civak wî dike mêr an wê dike jin. Ve ême jî civak dihêle em wilo xwe bibînin. Dema ku camê tim derî li min bigire û bes min di mitbexê bihêle ez ê jiyanek wilo xwe bibînim. Û dema ku ji min re bê derkev û bi azad tevgera te bera te azad be Ez ê jî li wê çaxê li dem yanî li gor fikir û ramanê xwe ez ê gavê xwe bavêjim. Bes îro wek îro jin yanî ez karim bêm serê 60% mafê xwe stendinin. Wilo yanî hejmareke ez li gor nerîna çavaz dibînim. Ew ihsaî û wek dibê hejmar ser hejmartin li ba me tune. Lê wilo me mafê şeklî stendî. Mafê tiştê xuyanê dike. Yanî tevger, seyarê bajo, bi şev tenê her cîkî, têkev nav partiya, têkev nav tîmê sporê, têkev. Lê ew mafê gi bira ew hest bi te re çêbibe tu birayê xwe li ser wê astê ne, yanî wek mesela mîras, wek mesela zewacê, wek mesela gelek tişt bi rastî civat jê xelas bûye ew berdêlî û heyar dema layê av diket devê rê û dema qelenê zêde dixwestin û dema gi ket şûna xwînê didan û gelek tişt civat jê xelas bûye. Lê hîn jî ew mafê jinê maye lê mixabin Asta seqafeta maf bi me gelkî kêm e. Yanî ez ba emrê min kirî bibi 60 sal ez hîn wê mafê xwe wilo hîn min çarçove nekirî hê ez nizanim gelo ev ev xalaya jî ji mafê min a na. Yanî ji ber çi? Ji ber bi sedê sala me zilm dîtî ve em bi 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 15 sala em xweşikayî jî azad nabin. Bêguman. Ka em biçin dosya xwe temaşe bikin. Rastî destê me qet ji axaftin nirxandinan nabe. Temaşe dikin û vedigerim didin berdewamkirin. Bînerê me dosya me ya çîrokên zarokan ve de ye ka em bi hev re li wê temaşe bikin. Roj baş, katê we xweş be. Temaşevan, nêmeyî delal û xoşewîst, xwişk û birayên ezîz. Em ê careke din bi hev re têkevin nava naveroka çîrokeke nû. Çîrokek ew jî pir bi sûd e û pir bi pend e. Ew çîroka me îro çi ye? Dibêjin melek yanî qeral û wezîr ji hev re gotin. Got şens hez, şens pir baş e û berdewam e di pêşerojê de yan jî qedaset. Wezîr got ê me ez dibêjim qedaset çimka got sîfeta qedasetekê li tiştekî bû gelekî li ber mirovan dibe bi qîmet û bi nirx û demê dikişîne. Lê ema şens û nesîb û kurmancî jê dibin qird û qudoş, dibe demek wê hebe û bi dawî bibe û xelas be. Yanî ne dûvdirêj e. Ê divê çi bikin? Divê ezmûnekê çêkin li ser tiştekî li erdê tecrûbakê çêkin. Dibê melek dore digere li kolana, li şaria, yekî wilo perîşanî, belengazî, bêpergal, halî ne ti hal e. Dibîne. û tînê qesra xwe, wî dişo û vedişo û çekin cil û bergên xweşik lê dike û bêhna etrê lê dike û kolonya û lewento wî dike wek deq. Wî dike sûretek û datînê hundirê qesrê nava wan nobedara nav alem wilo rengek xweşik dayê ku evaya ana şensê wî ji me heye pir halî baş e. Belê. Ê wezîr got ez ê jî ez ê tecrûba xwe çêkim. Wezîr çû çi anî? Çû nava canwara, ajala, heywana ê kerekî pir wilo xweşikî qelew neqand û anî nav milet. Xirxirk û mirxirk lê kirin û çekin wilo rengin wilo paqij lê kirin û tiştin dan serî wî û girê dan û hat bêguman bi qîmet in jî wezîrê û qedrî wî heyî hat nava wek dibêjî bajarê xwe û bang kirin bi hawar kirin ku werin vê derê ku hûn zanin hûn dizanin ev ker ev dîroka vî kerî çi yê xelkê got na wele çi dîroka vî kerî got ev kerê han Ji sulaleta kerê Nebî Pêxemberekî Xweda hebû silav û dirûdê Xwedê lê Uzeyr. Uzeyr ji Benî Îsraîl bû, kera xwe bi xwe bir çû Beytilmeqdis kera wî hebû, zikrê wê di Quranê de bûye. Got ev kerêyan ji sulaleta wî kerî ye. Ewana dibin bav û kalê viya nebêj. Got herê wek ez ji we re dibêjim. Taban wan xapand. Lê xel yeqîn kirin. Xelkê yeqîn kir. Ê tu nemabû got rajin wî dênî ser serê xwe. Ê kam jêr çi bikin, ê kam çawa bikin. Got hûn ê jêr çi bikin, got cê wî xweş bikin, got jêr fêkî bînin, got jêr sebzayê bînin, got jêr şînkayê bînin, ceh bînin, genim bînin. Ê ew li halê xwe ew kerê hanê îca bû wek ê cî û warê wî, xaniyê wî tefedî dikir ca lê min eriya. Û hema alem ha wilo wilo li ber sekinîn got çimkî vaya ji sulaleta kerê pêxembera ye. Çi sîfet daye we? Sîfeta qedas e. Qedaset daye. Qedaset pir demê dikişînê û pir dûv dirêj e. Uca gelek jî ana ji kesên dixwazin nêçîr bin di mejiyê mirovan de, di bahweriyê mirovan de xapandinê dikin û bi vî nirxî xelkê dixapînin, dibêjin filan kes ji filan kes e, filan kes bavî filan kes e yan jî wilo û xelk pê tên xapandin, bi olêv tê girêdan, bi rewanê însaf tê girêdan. Belê qedaset ji hez gilkî bi rûmetir e. Lê ew jî êşek xedar e, alem gelek jê îstixlal dikin û pê nanê xwe dixwin û heya îro jî heye û nehatî birîn. Em hêvîdar in mejiyê mero tim şiyar be û tim mero xwendevan be û mero zana be, mero nekeve xefkê wilo wek vê çîrokê, wek vê dosyayê ji mir xuyanê dike gelekî rûmeta hez dijwar e û gelekî dewra xwe dilîze. Divê mero gelekî gelekî hişyar be û mero zana be û xwendevan be û lêkolîn cem mero hebe û mero bipirse ta ku mero nekeve xefkên wilo. Em hêvîdar in ku we sûd û pend we ji vê çîrokê girt. Temaşevano xoşewîstno hêja û delalno. Em hêvîdar in em careke din jî em dilkî xweş û bi kêfxweşî û bi şahnazî em hevdû bibînin û gelkî jî bi xatirê we hûn bimînin tev di xweşiyê de. Bînerê me ji xwe em ji dosya xwe vegeriyan, em mijar û civata xwe bi mêvana xwe re didin berdewamkirin. Mamoste ez vegerim gel te. Niha em hinekî behsa tiştên berhemî yê di jiyana te de bikin. Di nava jiyana te de gelo te çi kar kiriye, çi xebat kiriye, tu bi xwe nivîskar e, çîrokan jî dinivîsîne û te got jî piçekî tu dûrî tevgerê ketiye ji ber ku te hin tiştên fireh daye pêşiya xwe. Çi ne ew tişt? Berî her tiştî min 27 sala wek mamosta dibistanê min ders day zarokan û taybet sifê refê yekê. Tim mudîr ji min re digot divê tu here refê yekê ya bo willa zehmet e willa refê yekê kezeba me bi werim ji malê tên dibê xaltîka ansê ez hîn yanî gelek guhdan ji sifê ew re dibê. Digot na ê te war dikene piçkî ew tirsa xwe difirînin devê te li ken û te heneka war dike Tê bar bîn. Îca gelek salê xwe min bi refê ewil re derbas kir. Ewa ya ez gelkî pê yanî pê kêfxweş im. Ana gelek derba ez wan zaroka dibînim. Ji ber gi zarok di refê ewil de wek kaxezek spî tu çi binivîsîne lê xuyanê dike. Li wir yanî kesayeta wî mielimî xuyanê dike. Bi dû de Yanî di van salê min ê ewil de ji zarokê min jî hûr bûn. Sê zarokê min hebûn, hûr bûn. Hene elhamdulillah ez bê hebûn. Xwedê wan ji te bihêle. Sax bi Rabbî. Heya biçûk bûn bi rastî min qêmî ji wan nekir ez derkevim. Ji ber min dî ez wek dê di ser karê wek dê civakî de yî û ê siyasî de yî û di ser her tiştî de yî. Nizanim eva belkî hinek şaş bibînin êm ez wilo dibînim. Bera ewilî mero Ew ew xala xwe teng ya malê bi cî bike, bi rêxistin bike, dûra merî her a firetir. Tê her ca tê mala xwe bi rê bike, tê dûra her mala cîranê xwe û mala xaltîka xwe û xalê xwe. Fe heya zarokê min wek bi firê ketin, îca ez tev rêxistina jinê Kurdin azad bûm. Wê çaxê jî karê jinê me baş çend sala kir. Dûra îca tevî Yekîtiya Nivîskarê Kurdistan Sûriya bûm û Yekîtiya Jinê Femînîst ser asta Sûrî, Mihrecana Komîta Mihrecana Helbesta Kurdî ez endama wan bûm. Yanî îca gelek tevger min kar ber xwe fire kir û Min di cerîdeya Kurdistan de gelek nivîsand, di cerîdeyê ev ji dervî Sûrî jî min meqalatê siyasî û civakî dişandin. Karkî, çalakî bi jinê li kur heba li Kurdistanê, li Şamê ba, li Helebê ba ez diçûm. Jiyana min jî sivik bû, zarokên mezin bûn her yek jiyana xwe dît û ez û hevjînê xwe jî em elhamdulillah ev jî ew tiştekî gelkî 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 baş e. Em jî wilo ji hev Me fêm kiribû yanî ez karim bê azadiya gi min tê di tevger dikir ez bêjim ana ew jinê bi rastî li Ewropa belkî nikaribin bi wê azadiyê. Baya ez gelkî yanî dibêjim ez spasiya hevjînê xwe dikim. Wilo ji min fêm kir. Helbet tiştek ji valahiyê nayê. Yanî wî jî bidîta heger ez wî ihmal dikim û mala xwe ihmal dikim û zarê xwe yanî wê bigotaya ne rûnê. Lê wî na didît ez karê xwe dikim, ez qeder imkanê xwe ez karê xwe gişî wek dibê ez grover dikim sera sera dûra kê ez tevgera xwe dikim. Gelek jin hen bûn yanî ji min gelkî jêhatîtir hebûn lê ew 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 çawa ez bêjim Ew vîna wan tune bû, ew baweriya wa bi wa şikestî bû. Ya min dî evana wilo gelkî bîrawir in, gelkî jê hatîn, çima tev li tevgera nabin? Baweriya wan di hundirê wa şikestî bû. Digot ana em derkevin wê xelk bi me bikenin, wê wê civak yanî civak jî rehmê li her kesî nake. Yanî heya va em di vî emrî de dema em bi şevê tên em hesaba civatê dikin. Rast. Îca çawa jinê gi nehatîbin bêtir yanî wek dibê ziman li wan dirêj dibe dema ku bi civaka ku lo paş ketî de ana em dibêjin wellahî civaka me ne wilo azad e ne wilo azad e yanî şerîhak tê digiyayê wê azadiyê lê bingehê bingehîna xwe de ne wilo azad e. Hîn jinê me gelek tişt ne jin tenê ne bi seva zilamê me yê li devê derya rûdinên dibînin keça filan kes wayî filan saetê hat. Fe ji ber wilo jî em dibêjin hîn ji me re divê û em ew mafê xwe heya em xweş nas bikin em îca azad tevgera xwe bikin. Belê. Di dema tevlîbûna te ji bona tevgerên jinên femînîst de çi çîrokên balkêş hebûn gelo? Çîrokekî te yê taybet bi te jî balkêş heye û ji hevalên te yê derdora te. Çawa min dîtin ew jinana gihane astekê ji fikr û raman û hizr gi nema ew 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 şûfîniya gi dibê ez ereb im ya ez tu kurd i. Yanî dibêjin mafê mirova bi cî bibe. Yanî berî sal û nîvkê mutemerê me çêbû li Şamê çawa Nîzamê Beşar hat rixandin kongrê xwe li Şamê çêkir yana gişî ji derve bû. Hevala me ez tim dibêjim Elî Sinferij ji dema gotina xwe got, got çareserkirina li Sûrî nabe ille bi çareserkirina qediya Kurdî, kêşa Kurdî divê çareser bibe ta ku Sûrî giş çare bê çareserkirin. Yanî ev gotin berî deh sal e xewn bû ji me re yek li Şamê ji me re bêje wela diva çareserî ji ji kêşa Kurdî re divê. Dema hevalek min di vê tevgerê de ereb e wilo dibêje ez baweriya min pê tê. Dûra baş jinê me Kurd jî tê hene rast ji derve dijîn lê helbet ew jî ser xwe teebîne, ew jî gihane astekê ji ji fikir û ji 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 wek bê rewşenbîrî tev wan bûne mero bi ro bi ro ji xwe ji wan dielime. Dema ku xwestin karekî li ser erdê bikin ez bûm munesiqa karê wan li Qamişlo bernamecek do nav karê wan hebû. Yanî wek bi rengê şêwermendiyê ji va jinê wek ana me got ev jinê gi xay kesî ji wan tune. Yanî li çi muhafaza Sûrî li 12 muhafaza grûpê jina çêdikirin deh jin tanîn û di va yek ji wan kêm endam jî di nava de hebe ji netewê di di nav wan de hebe ne yanî em ê xuyanî wan bînin. Û wê mewdûek li ser wana terh kiribana û wê yê akademîsyan ne her kesê ino wek me ji wan bipirsiya na ê ebhas çê dikin wê pirsin ji va jina bikirina îca ji her 12 grûpa 12 dibûn herkî de 120 jin ji ev Bersivê wan wê kaxezek çêkirina kaxezek siyasetî yê, ne siyasî, siyasetî yê. Ev kaxezana li ber hev dixistin, metalibin ji wan derdiket, dişandin Umem Mutehîde. Ev digotin di bin enwanê ev metlebê jinê Sûrî ne. Ne jina Kurd û ya Ereb û ya ne. Ev jinê Sûrî ne. Heya ê gi di muxeyemata de, heya ê gi jinê li Sûriyê gi li Ewropa, Sûriyê gi li Kurdistanê ev civat ji war çêdikirin û metalib metal ser çi bûn? Ser edala întîqaliyê bû, ser îadet îmar Sûriye bû, ser şiklil hukm fî Sûriye ser gelek mewadî hebûn. Bi rastî dema gi mero beşdarî karin wilo dibû mero dibû ev kar e. Ne hema ez jina bicivînim û kanî em ê dewret îsaf çêkin û dewret xiyata çêkin. Rast e ev jî ev jî cê xwe digire lê bû tiştekî klasîkî. Bera em ca tiştekî wilo nû kar bikin. Tişkî bi bi girêdayî bi fikir û hizir em kar bikin. Belê. Di xebatê te de te pir mijarên siyasî digirte dest. Tiştên wisa bandorekî xwe li ser jiyana te dikir ji ber ku em di nava rejîmekî Pir zordar de me jiyan dikir. Ji lewre ku yekî jinekî kurd xebatê siyasî bike bêguman wê doza xwe, zimanê xwe, hebûn û nasnameya xwe jî tê de diyar bike. Ji lewre jiyana te tu carî rastî xeteriyê hatiye ya malbatî be, zarokên te û her wekî din. Berî her tiştî ez nikarîbûm biçama Şamê. Yanî ev gotina xeter ala emnê dewlê, ev vaya paspora min nema dan min. Ez nema karîbûm çiqa kar ji min re dihatin li Urdun, li Beyrûdê ez beşdarî karê medenî bibim, ez nema karîbûm biçûama. Ez demekê bi hacetî emeliyatekê bûm ez herim Şamê ez nema wêrîbûm biçûama. Ji min re gotin yanî min di riya muxaberata dipirsîn û ka ez ê çawa çareser bikim got diva tu 700 dolarî bide me û tu neyê û tu yekî muhamî bigire yanî tirsek ket dilê min ez nema wêrim. Bi evaya berî her tiştî hişt Ge ez nema karibim bi aliyê tişt dera girêcim lê ez nema karibim harim. Eva tiştekî yanî gelkî ê herî hesanî bû. Yana yanî ev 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 rejîmê wilo li ser tirsa miletê xwe ava bûne. Heger milet ji wan netirse ewana yanî nabin tiştek. Jiyan jî nakin, emrê wan jî dirêj nabe. Mixabin cîna jê di dema gi milet gelkî perîşan bi û nema karibe ber xwe bide ew jî dirêj dikin. Ew jî yani ne bes bi serhildana vî miletî tê girêdan. Yanî dewra iqlîmî û dewra dewletê ji derve hene ji wan e. Heya ku mesleha va dewletê ji derve di vê nîzamî de hebû çima ew nehiştin bikeve? Heya ku nema ji wan lazim bû got îca bes. Ez dixwazim wê pirsim. Şems çi ne pîvanê wisa di nava civakê de ne îtiyadî ne? Û ne jî her jinek xistiye jiyana xwe lê te bi xwe xistiyî nava jiyana xwe de. Çi ne? Hema berî her tiştî belkî tişkî gelkî sivik be ez dixwazim ez cilê kurdî daneynim. Erê. Tev derna jê wilo hene yanî wê de ca yanî wek dibê pêşketin bi bi ev cilana cilê kevn û Naa ji ber gi hesreta dilê min bû ez li xwe kim, ez dixwazim ez daneynim û ez dixwazim ne bes ez wek cil li xwe kim hema ez dibê erê ev folklorê me yê kurdî û ev ev wek dibê tiştekî girêdayî bi me kurd a. Na îca girêdana kurdayetê di mejiyê min de be ez kar jê re bikim. Yanî zimanê kurdî min nizanîbû tê bîra min belkî berî berî 40 salî Dema ku me me fêrî tîpê kurdî dikirin perde bi ser şibaka diberdan digot deng neri kesî. Îro ew derfet hatiye ku em em xwe fêrî zimanê xwe yê kurdî bikin. Dema ku ez çilê kurdî li xwe kim û ez nizanibim bi kurdî biaxivim bi rastî şerm e ji min re. Yanî her tişt bi hev girêdayî û dema ez bi kurdî biaxivim û ez cilê kurdî li xwe kim diva ez karekî ji bo kurdayetê bikim. Yanî her tişt bi hev tê girêdan. Tev ne. Tev nikare mero ji hev dû qut bike. Ev jî yanî parçak ji vê vê tiştê ku ez di mejiyê xwe de wilo ez bi hev re dihûnim, ez dibêjim bera qez karekî ji ji wek dibê netewa xwe re bikim û bera ez di rengê netewa xwe jî de bim û bi zimanê xwe yê netewî. Bêguman. Keçê te hene? Keçek me heye Roksana ye. Roksan a mezin e û du kur in. Hersê jî elhamdulillah wek dibê ana zewicî ne. Ê biçûk jî va roja wê hema sê meh di wê dawetayî bi. Belê. Roksana çîrokek min tim pêr heye amnî a mezin e. Ana li te dimerim bi rastî gelekî çi bi te. Belê. Ew jî du keçikê wê hene. Erê. Dema ke min bîr bir û sefê yazda û deha û duwazda me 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 wilo wek Xewatir di cerîdê kurdî di partiyê kurdî datanî min di bin navê Roksana datanî. Tirs gelek ser me jina hebû wê çaxê digot law ev rejîm we bigire kes nizane we di kurd derxîne. Îca me newêrî bi navê xwe eşkere kiribaya min datanî Roksana. Ev nav jî wilo ma di me jiyê min di navê qîza xwe kir Roksana. Çi tişt hene di jiyana te de wisa pir bandor li keça te jî kir? Ah ev azadbûn. Yanî Li Camia li Hesekê dixwend, hendesa zîraa dixwend, derbekê rihlak wa çêbû. Min got keçika min tu çû rihlê, tê ket destê xorta û bireqis. Birê wê li pişt min, birê wê bi sal û nîv bes ji biçûktir e. Dibê tu ji xwe re li came bine çi riyê di ber qîza xwe. Min got mama yanî tu fêm bike tê tê bê bereqe. Bera jiyana xwe bike. Evaya ne eyb e. Ma ne vayê em di vî emrê de em dikevin ku dîlanê de em destê zilama digirin. Dema ku ez jê re bêjûlo bik, çêtir bihise ez mena wê dikim wê pê şêrîntir bibe. Na, ev mafê wê yî, yanî mafê wê yî îtiyadî ye. Na keça em kêfa xwe bik û bera hevalê te xort hebin û û te dîlan kir jî ji dilê xwe dîlan bik. Ji ber em miletekî rast e em heş kêfê dikin û malek kurda tune yî gi tembûr dalqandî lê tune yî û malek me kurda tune gi yek ji wan naxwaze dengbêj be û malek me kurda tune yî jî gi wilo hej reqsa kurdî dike lê tev wilo jî yek kurdî li ser wecê erdê tune gi nava wî jî ne tije Elem û kul û derd in. Ji ber ku mafê wî herî sereke tune ye. Em evqa milet in bê dewlet in yanî tiştekî rast e. Belkî şivanê pez nizanibe bê wexla ez bê dewlet im. Bes ew kêmanî di nava wî de heye belkî nizanibe bi ziman bêje. Fe dema ku ez ji qîza xwe re ez vê rê dim pê û ez bê keçikan bi azadî derkev, bi azadî şa bim, bi azadî hevalê te xort hebin ez bê qey yanî Cîrana min nikarîbû li ji qîza xwe re bigota. Ewla qîzayê derketa bigota hay tu ji lawka hebe bar nedonestî. Ve ev tirs di nava keçê me de hebû. Belê mixabin. Em dubare biçin dosya xwe temaşe bikin, vegerin, nirxandinên xwe bidin berdewamkirin. Bînerê me dosya me ya gotinê pêşiya me de ye ka em li wê jî temaşe bikin. Gotinên pêşiyan Me di dosya xwe de du gotinên pêşiyan yê bav û kalan ji we re amade kiriye. Şêr şêr e, çi jin e, çi mêr e. Naveroka bwêja me dibêje, Di jiyanê de ne tenê hêz ji mêran re ye, lê belê hêz ew hêza ku di can û hundirê mirov de tê dîtin. Anku em bêhtir bidin zelalkirin ku jin jî weke mêr bihêz e û dikarî her tiştî bi hêza xwe bide avakirin û afirandin. Bav pişt e lê dê her tişt e. Naverokeke xemilandî û xwedî wateyeke pir kûr di vê gotinê de tê dîtin. Bi wê jame dibêje, bav di jiyanê de ji keç û kurên xwe re dibe pişt û kar ji dervayê malê dike da ku zarokê xwe rake û wan bihêz bibîne. Lê dê di jiyanê de ji zarokê xwe re dibe her tişt, wan mezin dike, têr dike, derman dike. Bi roniya çavê xwe mezin dike û xwe li ser wan pîr dike. Her çiqas bav ji zarokê xwe re pişt be, lê dayik dibe her tişt ji bo wan. Ger bav diçe ser dilovaniya Xwedê jî, dê ji zarokê xwe re dibe dê û bav. Em ji dosya xwe vegeriyan mijara xwe jî didin berdewamkirin. Mamoste behsa wan berhemê te bikin. Şeş pirtûkê te hene. Bi navê xwe çi ne, naveroka wan çi ye, di kîjan salê de hatine çapkirin? Em hinekî nirxandin ji bona wan jî bikin. Ew bi xwe Wek ez nivîsandin ji biçûkanî dibin nivîsan. Wek muzekerat yanî rojane ew bûyerê gel di jiyana min de çêdibû bû bi rengê çîrokê ji xwe re datanî. Îro bavê min ji me re soba kirî, soba kulo xweşik e, xerîb e. Ji malek file anîbû me lê dinarî ev sobe Sobê xelkê gişa wilo bermîlî ne ame çarqorzî ye. Wilo min ji xwe kir çîrok sefê hefta şeşa bû min danî. Çi bû roja gi televîzyon anî min danî. Roja gi xaz anî me papor avêt ew ji çîroka wê danî. Yanî ew bûyerê gi wilo balkêş bûn me hemû danî heya roja îro bûne sê defterê min li cem min e. Te ew ev wilo hezkirina nivîsandinê Ji kevn di mirey lê ne wilo ew bi rengê fermî bû. Ana ez li wan narim ez bê xwedî dişibin çîroka. Dişibin çîroka. Ev bingeh bû. Dema gîca min di wekî mamosta dibistanê jî dema me do derz da di zaroka jî ew jî bi rengê çîroka ye. Di zaroka de zarok no îro derza me filan tişt û em ê wa bikin em ê wa bikin ew jî bi rengê çîrokî ew jî dihêlê ew ew bingeha çîrokî di mejiyê me re xurt bibe. Dema ez giham Rêxistina Jinê Kurdên Azad gelek endamê wê jî di Yekîtiya Nivîskarê Kurdistan de bûn. Min jî nivîsandinên xwe pêşwan kirin. Ez bûm endama wan. Çend sala wilo muhawelatê îca ez çîrokê bikim fermî gelek hevalê min lê dikin digot ne çîrok ka ev çi çîrok tê de te hekî Hîkaye ye. Bi erebiya fesî hîkaye û qisa ne wek hev e. Dema tu bê qisa pîvanê wê hene. Fe mihim bihim xwe ser xwend îca. Îca ez çawa qisa deynim, ez çawa çîroka fermî zê deynim. Îca min kir bala xwe xelas ez ê çîrokê deynim, min gelek ser çîrokê xwend ta yanî sal bi sal Ev ê bi kevn diqetandin û min nih datanîn. Di 2015 de pirtûka min ê yekem bû. Navnîşana wê Semmeytenî Meryem ji ber çîrokek xortek file û keçek misilman tîne navê Aîşeyê di navê dike Meryem. Yanî ev jî Min dixwest gi nû zewaca medenî di nav miletê me çêbibe bes ew tu bê tu file yî û tu misilman û tu êzîdî yî û tu yanî ev tiştana jî gerek him bim ji nav me hilên. Ya din mewasim li yebab xeraba gil Sûrî di di vê şer 15 sal e şer di gilkî tesîr kiriye. Mîete hebe muhtereqa berî şeş sal e wek wek îro gi çawa ev zadê me tê şewitandin wê çaxê jî wilo bû. Min di wê demê de tanî min navê kir Mîete hebe muhtereqa. Îştîba el kusûf, îştîba el kusûf ino çawa jin xwe davê tariyê û û zilam dide aliyê ruhiniyê. Yanî dema gi ez û hevjînê xwe em herin cîkî axaftin hebe divê awî bi Kî kirê bide divê ew bide. Yanî tiştek hebe divê ew biaxive. Fe em xwe dikin taldê de wek jin yanî em xwe dikin taldê de û em dera ruhnî ji zilama re dihêlin. Fe ev yanî cîbe el kusûf ev e. Kusûf rok dema tê veşartin û tarî çêdibe. A din a gineh dopêr ji Şamê hat wetan mueccel avaya Dikaribê ji salekê û vir de ev dema gi rejîm ket û Rojava di wê kelandinê û di wê te bigota ser ser sêlek şewitî de yê û rojê biryarek derdiket û geh digot şer û geh digot vayê li hev bên û geh wê nêzîkî hev bin. Rojê çi bûyer çêdibû min ewa ya dinivîsand. Em danî wetan mueccel. Ne welatekî me yî nexuyayî ye. Kanî gelo ka wê gelkî em kengî bigihên wî welatî? Ev ya dawî bû û projak me heye ez yek kurdî ez dinivîsînim ew hîn xilas nebûye. Wê eva kurdî jî xilas bibe bibe a hefta. Belê. Bi hêvî ne berhemê te her û her zêdetir jî bin û yê kurdî bêtir bibin. Ji ber ku te aşiqa kurd û doza kurdî ye. Ez fedî dikim dema ku ji mir dibên yek ji mir dibê a a pirtûka te bi çi zimanî ez ê bi erebî. Erê. Bi rastî ez şerm dikim. Ez dixwazim bi zimanê xwe binivîsînim. Belê, di wê hêviyê de ne rastî ku rojekê ji roja her şeş berhemên te werin wergerandin û bi zimanê kurdî jî werin çapkirin. Ne xisar e qet ku bi çi zimanî bê nivîsandin, erebî be, îngilîzî be, Ferensî be çi ziman hebe lê baş e ku ew hest û ew bawerî û ew helwesta han heye ku bi zimanê kurdî bê Bi rastî çêkirin. gelek hevalê me ev ê ser sosyal medya min tebiandin van çîrokê min ê wergirandin zimanê ferensî yek a dawî hevalkî me li Elmanyayê Tengezar Marînî hevalkî gelkî delal e ji min re wergerand kurdî û elmanî berî sa Du sala dîsa mecelak elmanî bi taybet bel edeb il kurdî hebû dîsa ew jî çîrokek me tê di wergerand elmanî yanî baş e yanî em ber xwe didin. Belê belê divê hevî ku ev berxwedanî jî nesekine her û her berdewam bike. Şems Enter heger ku biryarên girêdayî jin ji destê wê derkeve ew ê çi biryara bide gelo? Çi kiro tu cayê di pê fikiriye mesela? Ez dixwazim Ana gelek jinê me ye wek dibê difikirin û gihana asta feylesofa. Hin jê dibê bera û wek heviya tam bi. Bi rastî ê me ez ez dibê na ez dibê bera edalet bi. Edalet li ba me û belkî ez ne wek min bi. Ez dibêjim edalet çêtir ji wek heviya tam. Yanî wilo ez nemûnak biçûçik ji te re bînim. Ez û hevjînê xwe heger edalet bine em li ber vê şibakê ji xwe re li tiştekî binerin. Ê ew ji min dirêjtir e wê ew bêtir ji min bibîne. Dema edalet bû ê min wê ji min kursîkê têxin bin nigê min. Wê bi evaya kirin divê ev jî wek wî bibîne. Yanî wekhevî di cîna jê de Edalet riya xwe têr nabîne. Ema ku tu bê edalet, ez bêjim ew edalet wekheviyê jî dike bin çengê xwe. Fe ez dixwazim jin û mêr di kîja warî de be edalet hebe. Eva ya wê wê demê wê her kes wek merov wê mafê xwe bistîne. Belê. Di mijarên yê jin taybet û wisa ew kul û êşa ku jinê ji kevintirîn te gelek mijar anî ser ziman, pir jinî bû, berdêlî bû, miheyir bû, jin ji bona xwînê didan û her wekî dîtir. Bi qelenê pir jî car carna didan. Ev mijarên wisa Tu bi hêvî ye gelo ku di nava jiyana me de nemîne an carna hin jin hene rixmî ku çi qeysî fikir û ramanê wan qeysî pêşketî ye dibêjin na ma bera ew jî hebe. Yanî tim di vê mijarê de nemûnak tê bîra min. Hevalek me heye ana li Qamişlo ye, dektora ye yanî tabîba ye. Evaya xwendina xwe xilas kiriye. Ev 15 salê wê vî karî dike. Derbekê ez çûm pêdekê wê piştre şûşîn xêr bo zilamê me asibî bo kisekê min xist. Fe ev jin mafê xwe nizane. Heger tu diktora yî û tu mafê xwe nizane û tu bê asibî û li min xist. Asibî bera destê xwe li dîwar xwe wê ne li wecihê te xîne. Yanî li dewletê din çênabe yek li kûçika û heywana xe. Çawa tu dibê hesibî û li min xist. Dervna jî wek me got em mafê xwe nizanin. Em di mafê xwe dibihirin. Ji ber bi şîrê dayika me re. Ji dihatî serê me diçandin û min e hûn jin in, hûn ne zilam in, hûn keç in, hûn ne lawik in ve em hîn di wê tirs nava me dimayê. Ez dixwazim wek dayik dema gi lawik û qîzê xwe xwedî bike ji alî maf de mafê her dua wekheviyê bike. Ji alî maf de ana me got bera edalet lê maf wekhevî heye. Edalet çawa? Edalet wellahî tiştin hene keçik ew dixwaze. Keçik ew dixwaze. Ne ez ser ferz bikim wellahî ez herim jêr bûkekê bînim, ez herim seyara ku demançekê ji layê xwe re bînim. Na dema jê ew bixwaze. Ev keçik bixwaze ji xwe re bi demançê bilîze wek ev lawikê dilîze ez jêr nebîm ti keçe. Bereqe yanî em van tişta di nava her du zarokê xwe diçînin. Dema ku em wan bikin wek hev, ez dibêjim wê civak yanî wê civakek muteafî bi, civakek nexweşî tê tune bin. Ji ber civata me ana gelek nexweşî tê hene. Kî ew nexweşiya çêdike? Bêtir dayik. Bê çawa rast e a herî teaba ew e lê ji ber ku rola wê pir e ew kari bihêle ev civak saxlem bijî û kari bihêle nexweş bijî. Belê. Ji tiştên taybet ku di rojekê ji roja tu berhemekî taybet bi giştî girêdayî jin çêbike. Tu tiştekî wisa fikiriye? Jinê serkeftî. Ji ber ku herdem em bêjin a eva gizlamê wê çû bin dest ma û eva jina gilêdan xwar û eva jina bêendam û eva yanî tim em qala jinê şikestî dikin. Ez dixwazim îca Nemûneyê serkeftî. Ez gelek jinê serkeftî û giyana astem bilind ez dixwazim ser wan çêkim, ser wan binivîsînim. Ka ew jî bibin nemûne ji jinên din re da ku bidin ser rêça wan. Belê. Çi kî ye ew jina ku belkî ji bo te wekî nimûneyekî wisa têr û tije ye ku te ji bona jiyana xwe wê hilbijartiye heye? Gelkî min ser Simone de Beauvoir xwendî bi rastî. Hinek dibêjin fikra wê wicûdî û nizam çawa û ne ne li gor civata me. Tiştên hene me roj xwe re dibêje xweska ev mejiyê min ji gelek tişta bê şuştin azad bibe. Bi rastî dema ez fikra wê dixwînim ez dibê gerek jin wilo bin. Arendt Hanna Heye Hanna Arendt ev jî feylesûfeke yehûdî ye. Tefkîra wê asta tefkîra wê gelekî bilind e. Hene yanî nîdala Rosa Luxemburg gelekî bilind bû. Jinên hene gelek jin hene ku berxwedanê û ku meriv dixwaze ku meriv bide ser rêça wan a. Belê. Ji jinên yên ereb. Newal Se'dawî gelekî balê dikişîne. Yanî jinek tirs dilê wê tune bû, jinek azad bû, jinek mejiyê wê vekirî bû, jinek gelek sînor şikenandin. Bi rastî cihê îhtîramî. Belê. Ji jinên kurd? Jinên kurd yanî di gelek riya de berxwe dane û kar kirine. Lê dema ku em wek wek femînîst bifikirin di vî alî de nehatine xuyanê kirin. Rewşen Bedirxan gelkî cihê rêzê yê û cihê hermetê yê û karekî di wextê xwe de karekî baş kiriye ji bo kurdayetî û ji bo kesayetek jin, jinek kurd. Ew jî cihê gelkî îhtîramê ye û merov dixwaze li jinê merov wek wê nabin. Belê, di serdema me niha de kesek di bala te de heye? Bi Xwedê merov li kê dere merov dê xwezka ah ev karê ha ne wilo baye û xwezka yanî nizanim belkî ana hebin lê belkî ez wan nas nakim. Ne tenê di alî rewşenbîrî û mijarên jinê de, di alî warên din de jî. Çi siyasî be û Ew bi rastî ew jinek çawa Dema ew keçê me wilo ew ew jiyana xweş pişta xwe danê û raştin sîleh tevge ebed ez ne bi çeka rem û ne bi sîleh rem ez tim aştî xwazim lê dema wan keçê delal wilo rahiştin sîleh û berê xwe dan şer ewana min digot gerek evana bariyan e evana ne ê gil ser erdê bijîn ji ber ev jiyana xweş her kes nikare pişta xwe bidê û her warê şer û xwînê û kuştinê Ewana wilo bi gilkî di çavê min de mezin dibûn. Belê. Wisa wekî çawa dihatin dîtin, wilo gotinekî taybet ji bona wan jina hebû ku jinî rastî xwedawend bûn. Ne? Wek te got mesela dev ji hemû tiştên yê jiyanî berdan û xeta Û baweriya wa bi tiştekî hat û dan di wê baweriya xwe. Merov dema ge bide dû baweriya xwe û kar jê re bike wilo bi vê îxlasê cihê cihê rêzê ye. Belê. Taybet ku mesela ji civakekî ku xwendin lê qedexe didîtin, çawa ku sîleh rahêjê ye û êdî ji bona wê şer jî bike. Rast e, balkêş e ev mijara ku te anî ser ziman. Ji ber her tim mesela em wisa berxwedaniyê û pêşengtiyê û nimûneyan bi kesayetekî bi girê didin, lê tişta kêfxweş îro ku em bi artêşekê bi girê didin. Artêşekî taybet ji bona jin ku hatiye avakirin. Ez ê hinekî nirxandin û pîvan yan jî wek dibêjin xewn û xeyalê te dixwazim nas bikim. Ez dixwazim gez bi kurdiyekê binivîsînim. Kurdiyek zelal be. Kurdiyek ge bûbe stender ser her çar parçeyê Kurdistanê. Zimanek kurdî wilo zelal û paqij çêbibe û ge ev pirtûka min cê xwe bigire di ewilî di nav miletê min de, dûra wê ji derve de. Ge ez wilo xwe bi zimanê xwe bibînim û ez herim devera ez bê ez nivîskarek kurd im. Wê çaxê ez ê bêjim va xewna min bi cî hat. Belê bi hêvî ne rastî ku hemû xewn û xeyalên te, hemû hêviyên te yên jiyanê bi cih werin. Di dawiyê de tu bixwaze tiştekî ji bona her jinekî bibêje. Her kesayetekî ku belkî îro wisa pir pêşketî ye xuyayê di nava civakê de û kesayetekî ku belkî hîna di nava pîvanên civakê de xeniqiye. Tiştekî bêje. Ez dixwazim jin li her derê ew rengê wê be, ew wecihê wê be. Yanî ne ez li malê pepûk bim û ez derkevim ew karê ku ez tê dikim ez bê wela ez giyam û mafê xwe. Na. Divê ez li her derê giyabim mafê xwe. Û bi rêyekêkê ez ne wilo muwaciha civatê bikim û ez civatê bişkînim. Ana em nikarin. Ana em vê muwaciha mubaşir nikarin. Ana bê ser xwe berî her tiştî biteebin ji xwendinê, ji baweriyê xwe, ji dan û stendinê xwe bi miletên din re ne bes bi miletê xwe re. Û berî her tiştî em wek ê Kurd em bi hev girêdayî bin da em têkevin xeta duyem de. Yanî xeta ge em ew wek dibê xeleka duyem. Xeleka Yekem, jinê Kurd hizbetî û siyasetî wana ji dûr hevdû nexînin, dûra kê gi ew hevdû girtin îca karibin têkevin warê karê netewî jî û ji kêşeya welatê xwe re jî kar bikin û tevgi riya mafê xwe yî mafê jinê jî winda nekin. Belê. Ez ê gelekî spas bikim ji bo hatina te. Spas û silav û hezkirin ji bona tevahiya xelkê bajarê Amûdê ji ber te anî ser ziman. Û gelekî spas rastî ji bo hemû nirxandin û fikrên yê ku te aniye ser ziman û mijarên taybetî girêdayî jin yê ku te merda parve kirin. Û destê te jî sax be ji bo nivîsandina hemû berhemên te. Bi hêvî ne di pêşerojê de berhema te yê bi zimanê kurdî bê belavkirin. Em ji kesê ku pê bibihîzin bêguman û hem jî ne tenê berhemek be, di pêşeroja te de hemû berhemên te êdî bi zimanê kurdî be. Gelekî spas ji bo hatina te dubare. Spas. Gelekî spas dikim. Bînerê me spasiya we dikin ku bi xwe jî heta vê kêliyê li me temaşe kiriye. Bernameya xwe bi dosya çand bi dawî dikin. Ji bona we dibêjin hûn her şad û bextewar bin. Şehîd.